Li dîroka Tirkiyê bibînin, binerin em ê bibînin ku ev dîrok li ser kuştin û xwînê hatiye avakirin. Ji bo wilo jî wekî Kurd hedef ji xwe re girtiye ku dijminê wê yekemîn be. Ji ber ku Kurd li dijî proja wê disekine. Ew proja a Mîthaq-il Millî. Fe ji bo vê yekê jî şerê me dike. Yanî anha em binerin di dema talî de ku ev şerê ne tenê şerê eskerî dike, şerê civakê dike. Di riya binesaziya wê de êrîşên Tiştê ku ji ji milet re lazim e êrîşî wan tişta dike. Di riya mazotê de êrîşên ser mazotê, êrîşên ser gazê, êrîşên li ser avê. Armanca wê ji vê êrîşana hene. Yek valakirina deverê, a didiya tirsandina civakê û milet, a sisiya vejîna DAIŞ'ê ji nû de. Êrîşên dewleta Tirk bêguman piştî hevpeymana civakî ku li hat derxistin û ewlehî û aramiya ku li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê hatî lidarxistin, ji xwe evaya dewleta Tirkî har û dîn dike. Loma dewleta Tirk dixwaze vê hevpeymanê ya ku di bin sî û sîwana Rêveberiya Xweser de hatî lidarxistin û wê mafê hemû pêkhatiyan di hundirê vê hevpeymanê de ye. Dixwaze vê hevpeymanê, vê rêveberiyê hilweşîne, ev armanca wê a yekemîn e. Ji loma berê xwe dide jêrxane û binesaziya herêmê bi taybet ê li Rojava li ser sînorê Tirkiyê.